Ji dil xêrhatina we dikin. Spas bo dezgehê bexşîn yê xêrxwazî. Ez hîvîdar im çend zengînek, çend xêrxwazek hebitin dest xwe bike de gel dezgehê bexşîn ku xêra wan di dest bo destî gehet wek ku dilê wa hez ketin. Ey em ji dil spasî hat dikin ku ev e serê Remezanê ev harîkariye dayne va kêm endama û gelek neferêkî. Ji dil spasiya we dikim her serkeftî bin înşallah. Destxweşiyê lê dikim. Taban ev ferzaqe gelekî muhîm bû çunku vî wextî de ne mûçe heye ne yanî derketin hene alem ne şîr bi xwe şolekî biketin. Ev xêra wan gelek xêreka mezin e. Înşallah dê cihekî baş girtine ev erzaqe xêreka geleka mezin e. Ji dil spasiya we dikim û her serkeftî bin înşallah. Elhamdülillahi wahde esselatu selam ala men la nebiyye ba'de. Em gelek spasiya dezgehê bexşîn dikeyn xêrxwaziya wan û harîkariya wan bo hebî misilmanan ferê kirî Rebbil Alemîn ecrê wan mezin ketin di vê heyva mibarek de û bo vê heyva Remezanê ye dê dê bixwin vî vî xar vê xwarinê Rebbil Alemîn ecrê wan mezin ketin û Rebbil Alemîn cihê wan bikete fîrdews e'la derece û her misilmanekî harîkariyê diketin Ev her rengekî bîtin. Ev e sed karton me tewzîh kirin ev rûke û berî nûke jî 400 karton me yê tewzîh kirîn. Û em daxwazê dikin ji hemî zengîna û kar yê xidan şiyana. Her kesekî bi şêt harîkariyê biketin, mihawilê biketin, bi her rêkeke hebîtin, bi rêka dezgehê bexşîn yan bi rêyeka dî harîkariya xelkekî bikin, xelkekî hejar û feqîr û bisilman û yê belengaz. Û ev rûke firseyeke mirov şêt bi xwe bi heştê bikirîtin. Her kesekî Zikekî têr ketin xêra wî çend tiya mezin e. Tu hizê di xwe bikey tevkîra xwe bikin. Bi bîra we bî di kurtiya wê rijinkeka xirabkar sayek av da sayekî sayekî tînî Rebbil Alemîn bire biheştê sera sayekî. Bice tu çi dibêjî tu ev rûke nefseka bisilman tu têr key. Rebbil Alemîn ecrê we hemiya mezin ketin Xwedê Teala we seferaz ke dinya û axretê. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd بنسبة خيرت yani İslam dineke hemî gava xaseten mesela sadaqê gelek gelek piştevanê hindê ku sadaqa bête kirin yani. Yani sadaqa sadaqa çi tişt e? Sadaqa mesela wextê Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin ma neqasa malun min sadaqa. Taban ew sadaqê diker bila baş bizanin baş bizanin ku hiç ebeden parê wî kêm belku muzaaf bîtin. Dünyayê jî kêm nabî taban dünyayê bi xwe jî de kêm nabî. Çi sadaqa çi sadaqa ferz bît wek zekat bît çi sadaqa dî bîtin. Her du her du ev her du xêrê tenê çi lê diketin malê wî Malê wî çi dike? Malê wî zêde diketin û malê wî paqij diketin. Xaseten vêca niket van zirofê tenê de. Zirofê tenê de û Remezanê de. Taban Remezan de hemî tişt muzaef e. Navê Xwedê mezin û dilovan. Spas bo Xwedê wekû her sal pêşwaziya meha Remezan Mewsimê xêr û bereketê, bernameyê bexşîn yê xêrxwazî, tirad bî dabeşkirina kartona erzaqî ya kamil. Ev roj elhemdulîllah bo me kemiyeke baş ya hatî bo parêzgeha Dihokê. Me jî bernameyê xwe yê danay. Me hisêt Akrê û Şêledizê û Zaxoyê destnîşan kirîn û dê bi wan firê keyn. Û eve jî ev rû melvêrê nav bajarê Dihokê û dewrûberê wê, li deyne kesêd pêtivî û kêm deramet û û kêm endam. Li vêrê cihê hindê ye ku mirov supasiya wan xêrxwaza biket, ew ê berdewam. Harîkariya bernameyê bexşîn dikin û ew jî wekû destekê emîn digehîne xelkê hejar û misteheq û pêtivî û kêmendama û em bijînê li vêrê em spasiya wan dikin û Xuda Xudayê mezin xêra wan mezin ke. Dê dubare keyne ve hem dîsan dê bêjîne xelkê xwe yê xêrxwaz yê xweştivî, ca çê yê Dihokê bît, çê yê Hevlêrê bît, yê Silêmaniyê bît, hing çend berdewam bin gel me, me bikene wekîlêt xwe em jî dê berdewam bîn bo harîkariya xelkê hejar û feqîr û kêmderamet. Bi wan harîkariyên xelkê xêrxwaz gihandîn, evroke bernameyê bexşîn Duhokê şiya sed kartonên erzaqî bi ser kesên hejar û destkurd de belav ket. Xwedê xêra wan mezin ket û dergehên rizqî li hember kesên hejar veket. Li dumahiyê rêz û silavên me qebîl bikin, xotira hewe û Xwedê gel hewe bît.